رفراندوم هرم کردستان هین بابت که هر سرکه لترکیه و اردوغان دا آخفتن خوی دهود گوتی بکو ترکیه توله نو لسر باکور عراق دانن. هر وها اردوغان ده دربار رفراندوم ده سردان ایرانه کرد و به سروک ایرانی روحانی را هاد با هف و آخفتنک لسر referanduma Heremi Kürdistan'a pekani. İran ve Türkiye olarak bu konudaki kararlılığımız belli. Vak İran û Tirkiye biryara me divê derbarê de diyar e. Danûstandenên me wê li gel hikûmeta Bexdayê bin û em pênasînê bi referanduma hikûmeta Kurdistanê nakin. Wek hûn jî dizanin, me hin gav avêtine lê tolvedan wê di demên pêş de girantir bibin. Babeta serekeya me hersê aliyan referandum e û me berê jî gotibû ev referandum nereva ye. Serok İranî ruhanî ji got ku em piştgiriya Iraqê yekgirtî dikin û em diş guhurtina sinûrên coğrafîk in. Niha referanduma Herêmê Kurdistanê bûye sedema nêzîkbûna İran, Iraq û Tirkiye û her sê alî biryara bikarkirina bi hev re dane. Şîrovekarê siyasî Özcan Tikrit li ser serdana Erdogan ya Îranê dibêje? Em dikarin bêjin sedema vê seredanê referanduma Herêma Kurdistanê ye. Her du alî piştgiriye didine hevdû dijî vê referandumê. Piraniya Hemalatiyên Herêmê Kurdistana Iraqê piştgirî dan referandumê û ew vê referandumê ji bo çarenûsoxa gel li giring dibînin. Lê cîranên wan vê yekî wek gefek dibînin.